Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nukteya duyemîn a lem'eya duyemîn. Wek çawa di peyva 26emîn de roza qederê hatiye beyankirin, di musîbet û nexweşiyan de ji sê cihetan ve heqê mirovan ê giliyê tune ye. Ciheta yekemîn, Xwedê Teala kincê wicûdê yê ku li mirovan kiriye, ev wicûda me, dike mezherê sen'etê xwe. Mirovî kiriye modelek. Wî kincê wicûdê li ser wê modelê diqetîne, didilû, diguhere, cîlweyên esmayên xwe yên cûr be cûr yên muxtelif nîşan dide. Wek çawa navê şofî nexweşiyê dixwaze, navê Rezoq jî birçîbûnê dixwaze û hakeza. Malîkul mulkî yeteserrefu fî mulkî keyfe yeşa, Xwedê Teala xwediyê milk e, çawa bixwaze di milkê xwe de wisa teserrufê dike. Ciheta duyemîn, Jiyan yanî heyat bi musîbetan, bi nexweşiyan safî dibe, dikemile, xurt dibe, bi pêş ve diçe, encam dide, tekemil dibe, wezîfeya jiyanê pêk tîne. Ew jiyana ku yek nesak li ser dûşeka îstirahetê be, nexweş nekeve, ji wicûdê ku xeyrê mehze zêdetir, nêzî edemê ku şerê mehze ye û diçe wê. Ciheta sêyemîn, dorê vê dinyayê meydana ozmûnê ye. Ev dinya henê meydana îmtihanê ye. Cihê xizmetê ye, ne cihê lezet û icret û xelatê ye. Madem cihê xizmetê ye û mekanê ubûdiyetê ye, nexwe nexweşî û musîbet bi şertê ku ne dînî bin û li ser sebir bê kirin, gelek muwafiqê wê xizmet û wê ubûdiyetê ye û wê xurt dike. Ji ber ku her saeta ku wê dikeve şûna rojeka îbadetî, êdî divê gilî jê neyê kirin, divê şukir bê kirin. Belê îbadet du beş in, du bölüm in. Beşeke wê musbet e û a dî menfî ye. Beşa musbet diyar e. Lê heçî beşa menfî ye. Musîbet zede bi wesîteya nexweşiyan û musîbetan hîs dike ku ew çiqas qels e û çiqas bêçare ye û berê xwe dide Rebbê xwe yê dilûvan û penahî wî dibe, îltîcayê wî dibe û wî difikire û lavayan ji wî dike, duayan ji wî dike, ubûdiyeteke xalis dike. Durûtî yanî munafiqî nakeve wî îbadetî xalis e. Eger sebir bike, li xelata musîbetê bifikire û şikir bike, wê demê her saeteke wî dikeve şûna rojeke îbadetî. Emrê wî yê kurt dibe emrekî dirêj. Heta qismek wî heye ku deqîqeyek wî dikeve şûna îbadetê rojekê. Heta birakê min ê axretî, ew zotê ku bi navê Muhacir Hafiz Ehmed hebû ku min gelek meraqa nexweşiya wî ya ku dijwar bû dikir, îxtar xwete ser dilê min. Wî pîroz bike, her deqîqeyeka wî dikeve şûna rojekê îbadetê. Ji xwe wî zotî bi sebir şikir dikir. Nukteya sêyemîn, Wek çawa me di peyvek du peyvan de beyan kiriye, her mirov eger li jiyana xwe ya bihûrî ya derbasbûyî bifikire, yan wê ax yan jî ûx were ser dilê wî û ser zimanê wî. Yanî yan wê heyfa xwe bîne, teessuf bike, yan jî wê bêje elhemdulîllah. Ew tişta ku teessufê dide gotin ew elemên manewî ne ku ji zewal û fîroqa wan lezetên dema borî peyda bûne. Lewra zewala nimetê elem e. Lewra zewala yanî ji holê rabûna, xilasbûna nimetê elem e. Carînan lezeteke demkî Geçîcî elemeke daîmî dide. Îco mitale jî wê elemê derdike, teessufê jê diherikîne. Ew lezeta manewî û daîmî ya ku ji zewala elemên demkî yên ku di jiyana xwe ya berê de derbas kirî, elhemdulillahê pê dide gotin. Digel vê haleta fitrî, eger mirov Li xêr û xelat û oxiretê ya ku encama musîbetan e bifikire û zanibe ku emrê wî yê kin bi wesîteya wê musîbetê dikeve şûna emrekî dirêj, wê demê wê ji sebrê zêdetir şukur bike. Pêwist e bêje, Elhemdulillah ala kullî hal sîwel kufrî weddalal. Gotineke meşhûr heye. Dema musîbetê dirêj e. Belê, dema musîbetê dirêj e, bes wek di urfa însanan de tê zankirin, ne ku ji ber ku tangove lewma dirêj e, belkî ji ber encamên heyatî yên mîna emrekê dirêj dide lewma dirêj e. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.